Hêvîdar dema te baş be. Li gelek bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê agirê Newrozê têye vêxistin û beriya niha bi çend rojan jî amadekariyên cejna Newrozê têne kirin. Li Kobanê jî bi coşeke mezin ev çend roj in amadekarî ji bona cejna Newrozê têne kirin. Amadekarî bi çi awayî birêve diçin em ji we guhdar bikin. Belê Mizgîn dema we jî xweş be, ji xwe ev zêdetirî sê çar roj in amadekariyên 21 Adarê amadekariyên roja Newrozê tê kirin. Ji xwe ji aliyê xemlandina bajar her wiha bi darxistina alên YPJ, alên Rêber Apo û çêkirina xeml û xêza bajar bi tevahî ji xwe şahî jî li kêleka wê têne çêkirin. Îro di saetên êvarê de wê şahî li navçeya Şîranê ya girêdayî bajarê Kobanê were çêkirin. Her wiha sibe li gundewarê Çelebiyê di saet dehan de wê pîrozbahiya Newrozê were çêkirin û di nozdehê mehê de jî wê di navçeya Şîranê de şahiya mezin Çêbibe her wiha roja şeva beriya Newrozê jî li gundê Helincê yê girêdayî bajarê Kobanê şahiya mezin ya şeva Newrozê tê çêkirin. Gelek çalakî, gelek tevgerên komîteya çalakiyan hazretî ji bo 21 Adarê tê çêkirin. Ji bo ku em hîn zêdetir agahiyên berfereh ji aliyê komîteya amadekar ve ji we re ragihînin, niha endama Koordînasyona Kongra Star, Peyman Elûş û him jî cihê xwe di nav komîteya çalakiyan de digire. Destpêkê silav ji te re tu bi xêr hatî. Va çend roj ne we dest bi amadekariyan kiriye û îsal germahiya îsal bi çi rengî ye bi taybet bi peyama Rêber Apo çi coş hûn ê bi çi coşê vê rojê pîroz bikin? Silav û rêz ji xwe em jî weke komîteyên amadekar em vê roja Newrozê Newroza 2025 li Rêber Apo pîroz dikin. Li şexsê heval Mezlûm, Şehîd Mezlûm û Bêrîvan, Şehîd Bêrîvan, Şehîd Zekiye Alkan, Şehîd Reşan li tevahî di şexsê wan de li tevahî cangorên azadiyê, tevahî gerîlayan, tevahî şervanan, tevahî gelê Kurd û gelê azadîxwaz yê ku ji bo azadiya xwe tekoşîn dikine li wan pîroz dikin. Ji xwe di bihara 2025 wek Newroza hîsal wê ne wek Newroza salan par û ya jî salên hane ku derbas bûyî. Ji ber ku îsal bi coş û kelecaneke pir mezin me pêşwaz kir. Ji ber ku taybet vê mehê de meha Şibatê de bangawaziya Rêbertî, meha Adarê de bangawaziya Rêbertî ji bo tevahî cîhanê bû. Banga aştiyê, banga civaka demokratîk ji ber wê jî hîro tevahî gelên azadîxwaz, tevahî gel taybet Bakur Rojhilatê Sûrî hîro bi vê bangê Newrozê pêşwaz dike. Hîro tevahî li ser piyan in û Newroza xwe li her deverê pêşwazî dikine û pîrozbahiya wê dikine. Belê hestê we wekû jin bi çi rengî bû îsal piştî peyama Rêber Apo çi germahî xiste nav dilê we? Cejna heştê Adarê pir bi coşekî mezin bû ji bo Newrozê jî wê hêviya we çi be? Ji xwe me got ke kelecana vê rojê taybet piştî bangawaziya Rêbertî pir cuda bû. Di roja heştê Adarê de ji diyar bû. Heman demê de wê di ew kelecan, ew heyecana jinan ku moralên hane ku ji Rêbertî girtine. Rêbertî dema em dibêjin rêhevalê jin, ji ber wê jî îro tevahî jinên hane azadîxwaz, tevahî jinên ku di xeta Jiyana azad de xwe nas kiriye. Tevahî jinên hane ku ji bo azadiya xwe, ji bo azadiya tevahî pêkhateyan îro bi vê banga serokatî, banga aştiyê taybet ji ber ku ewqas salên dûr û dirêj ji şer êdî tevahî jin li hember wê yekê ne bi banga serokatî re ne ku êdî dem dema aştiyê ye, dema civaka demokratîk e. Divê tevahî jin xwe rêxistin bikin ji bo ku kanibin bi awayekî civak tevahî bi awayekî aştiyane, bi awayekî demokratîk ji hev re jiyan bikin. Belê gelek spas ji bona te û careke din 21 Adarê li te pîroz be. Li we jî pîroz be. Gelek spas. Belê meha Adarê meheke cuda ye. Cejna heştê Adarê û 21 Adarê wê ne wekî her sal be. Bi peyama Rêber Apo ku hezkirin û germahiyekî pir cuda îsal xist navê tevahiya gel û bi taybet peyama ku ji bo jin şandiye îsal bi coşekî pir mezin şahiyên xwe pîroz dikin û her wiha bi hêvî û daxwaza ku Rêber Apo fîzîkî di nav wan de di hemû şahiyan de bi wan re tevahiya jinan re fîzîkî azadiya fîzîkî bi dest bixe. Belê hêvîdar em te spas dikin ji bona parvekirina hezirtiyên Newrozê ku li Kobanê têne kirin.